Kempa Dumîz du ya penaberên Rojavayê Kurdistanê li Dihokê. Rojane demjimêr neh ji mala xwe derdikevît. Bêrîvan Xelîl ya temen 31 sal nêzîkî sê kîlometran bi pêya dibirît ta ku bigehîte cihê pasan. Ji ber mandîbûna rojane zorbeya caran di trombêlê de dinivît. Ew erebana gerok ya vexwarinên germ li ser difiroşît ji neçarî bi şev li cihê dest-avêa zelaman didanît ji ber ku sê caran tiştê wê hatîne dizîn lewma dixwazît cihekê cihgîr bû bihête dabînkirin. Taleba min inu ciyeke wê bidin min inu zêtêt sabit bibînim. Li enu muwafeqa belediyê nîne. Muwafeqa nadin dibên û ev erebaya muteneqil e. Eweliya ez şixulîm du roj sê roj hundirê sûkê 10 saet ez ser nigê xwe sekinî me pênc deqe ez disekinim û dimeşim. Her carê dibe memnû in. Bes ev fetra hanê hiştin inu Ev bû teqrîben îsbueke wilo ez def barke ez sekinîm tiştek gel min neaxivin bes ino heyciyeke sabit bid min ji bo min baştir e. Ke siheta wê xweş, destê wê xweş bin. Şûleke bû mala xwe kedeka helal diket. Pizarota me ceheylê tên ji xwe nagirin vî şûlike bes bû mala xwe şûke destê wê xweş bû destxweşiyê lê dikin. Şûlê wê bi rastî şûlekî helal e. Şûlekî bo eyalê xwe diket, mala xwe diket, mala xwe pê xwe dan kitin. Cihê ser bilindahiyê bo her kesekî. Hêz divêt da ku erebana xwe di nava cadên qerebalix de derbas biket. Ev keda dibet bo peydakirina debara kiça xwe ya du salî û deyka xwe û şeş xîşk û birayên xwe ye. Çunke hevjînê wê berî salek û heşt heyvan giyanê xwe ji dest daye û babê wê jî berî heyvekê çûye ber dilovaniya Xwedê. Birayê min Sûriyayek şehîd ket. Birayek min ana malê emrê wî 12 sal e. Pênc keçik li malê nû deyka min. Yanî keçika min jî dev deyka min dibîne. Yanî deyka min jî nesax e. Yanî keçika min emrê wê du sal û nîv ne bav heye ne deyk defî yanî ma ev heyat e. Zarokê alemê ji alemê dibe baba, ji cîrana ji hema kî dibîne dibe baba yanî ew çi guneh e yanî ne ez li dev im. Bêrîvan xelka parêzgeha Heseke li Rojavayê Kurdistanê Li sala 2013 hatine Herêma Kurdistanê. Ev e nêzîkî 20 roja ye dest bi vî karî kirî. Di rewşeka xirab ya aborî de derbas dibin. Zorbeya dahatê wê bo dermanên deyka wê û nojdara ye. Huner Reşîd, Rûdaw, Duhok.